Serma dest pê kir. Êdî berf li çiyayên Gera û Metîn û Pîremegron û Pêncwên û Zimnako û çiyayên Hewraman dibare. Li navçeyên bilind weke Amêdî û Mêrgesor û Çoman û Kanîmasê û Gwêja û Ezmer bi rengê spî xemilîne. Li van cihan tu dibînî ku Xwedê çawa bi hûrgilî kar kiriye. Bi rastî balkêş in. Em niha li cihekî ne ku bi 2127 metreyan li ser asta deryayê bilind e. Ne bi pê, ne bi otombêl û ne jî bi balafir em hatine ser vî çiyayî. Lê bi van telefrîkan em gihiştine vê derê. Ku di sala 2013 de hatine çêkirin û dirêjahiya wê 4 kîlometre ye. Ev der çiyayê Korik e. Em hatine vê derê da ku em behsa geştyariyê û geştûguzariya zivistanê bikin ku eger girîngiyê pê were dayîn ne tenê havîngeh wê li cem me hebin lê zivistangeh jî wê li cem me çêbibin. Bi barîna vê berfê ku nimeteke bo Herêma Kurdistanê him dahata wê zêde dike û hem jî rajeyên wê zêde dibin. Ev der navçeya Çoman e ku bi 40 kîlometran ji vê derê dûr e. Dikeve rojhilatê Hewlêrê. Ev dema çar salan e festîvala xweşemitandin li ser berfê li wê derê tê çêkirin ku di serdema paşayetî de bû yekem car di sala 1957 de hate kirin. Di sala 2017 de hejmara geştyaran tenê ji 50 heta 70 hezar geştyarên demsala zivistanê bû. Lê di sala 2018 de ji koma 3 milyon geştyaran tenê 300 hezar geştyarên demsala zivistanê ne ku bi giştî 10 ji sedî ji koma hejmara geştyaran e. Lê di derbarê sala 2019 de hejmara geştyaran bi rêjeya ji 30% li gor sala 2018 zêdetir bûye ku ji koma 3 milyon û 700 hezar geştyaran 400 hezar geştyar bi mebesta dîtina dîmenên berfê li Kurdistanê hatine van cihan. Yanî bi kurtî hejmara geştyaran ber bi zêdebûnê ve diçe ku dike 70 ji sedî zêdetir bûye. Sedema wekî ku hejmareke mezin ji xelk serdana van cihan dikin, vedigere rola sosyal medya, kanalên ragihandin û kompaniyên geştyarî û bi bazarkirina marketîng bû van cihan. Berê xizmetguzarî li ser çiyayan nebû. Lê niha li ser çiyayê Ezmer û Bablo û Korek, kafeterya û xwaringeh û cihên ku tê de bimînê jî hene. Ew yek jî bûne sedem ku hejmareke mezin ji geştyaran bikişînin van cihan. Lê niha hinek ji cih hene ku gelek guncaw in lê piştguh xistine.